Endamekî şanda Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKSê ku li Almanyayê bi berpirsên Wezareta Derve ya Almanyayê re civiyabûn. Hûrguliyên wê civînê û helwêsta welatê Almanyayê ji doza Kurdî û devera ewleh li Rojavayê Kurdistanê di daxuyanî. Şandeke Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ENKSê roja Sêşemê 27 ê meha heştan 2019ê derbarê mafê gelê Kurd li Sûriyê û pirsa herêma ewleh û hin doseyên din yên Sûriyê li Almanyayê bi berpirsên Wezareta Derve ya Almanyayê re civiyabûn. Derbarê naveroka wê civînê di lêdwaneke taybet de Mihemed Smaîl endamê Serokatiya ENKSê û berpirsê birêvebir yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji Radyoya Rêbaz re eşkere kir û ragihand ku wan di civîna xwe de li gel berpirsên doseya Sûriyê di Wezareta Derve ya Almanyayê de nerîna ENKSê li ser herêma ewleh metirsiya wê ji egeriya guhertina demografî li devera ewleh bi bicîkirina penaberên Sûriyê yê ku li Tirkiyê dibînin li wê deverê daxuyanî û behsa rola Almanya û di doseya Sûriyê de û bi taybet doza Kurdî û giringiya pêwendiyên ENKSê û welatê Almanî berdewamiya wê pêwendiyê hatin gotûbêjkirin. Îsmaîl serbar kir ku wan ji berpirsên Almanyayê re rewşa gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê û pêşhateyên dawî veguhest, bi taybet binpêkirinên grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin, pêwîstiya rawestandina wan binpêkirinan di zûtirîn dem de, vegerandina welatiyên Efrînê ji Efrînê re, vegera ewlehî û aramiyê jê re kir. Helwêsta Encûmenê jî ji çareseriya Sûriyê re daxuyanî û tekez kir ku çareseriya Sûriyê divê çareseriyeke siyasî be. Li gor biryarên navdewletî û lêvegera Cenêv yek û biryara 2254 be, divê bendên wê werin cîbicîkirin da ku berev veguhastineke siyasî ve biçe. Şanda ENKSê di civînê de li ser rola erênî ya Almanyayê derbarê helwêstên wê li Sûriyê û rola wê ya mirovî di piştevaniya dubare avakirina deverên zirermend re axifî û daxwaz kir ku guhpêdan û piştevaniya deverên Kurdî werin kirin. Îsmaîl her wiha da zanîn ku berpirsên Almanî bi erênî li avakirina herêma ewleh dinerin. Helwêsta xwe di wê derbarê de eşkere kirin ku devera ewleh dê metirsiya rûdana şerekî li rojhilatî Feratê dûr bixe û rê nede sînaryoya Efrînê dubare bibe. Tekez kir ku dever dê guhdan pê bibe û divê hemî pêkhateyên wê beşdariyê di pêşeroja wê de bikin û dê metirsiyên li ser wê deverê bi awayekî cidî li ber çav werin danîn. Îsmaîl her wiha amaje kir ku li aliyekî din yê civînê pirsa Komîta Destûra Sûriyê ya nû hat gotûbêjkirin û şanda ENKSê daxwaz ji Almanyayê kir ku piştevaniya mafê gelê Kurd li Sûriyê û karekî mirovî hevbeş ji herêmên Rojavayê Kurdistanê re bike. Şanda Serokatiyê û ya Desteya Pêwendiyên Derve ya ENKSê ji her yek ji Mihemed Smaîl, Ne'met Dawûd, Fesla Yûsif, Silêman Oso, Siyamend Haco û Smaîl Hesaf pêk dihat. Beriya niha jî şandên ENKSê hevdîtin li gel berpirs û şandên her yek ji welatên Rûsya û Amerîka kirin. Serbarî wê yekê civînên wan Şanda Berîtanî jî li bajarê Qamişlo hat encamdan û kar û xebateke berçav wek ku nûnerê Kurdan li Kurdistana Sûriyê dike. Elî Omer.